خاکە بمێنێ، ئێمە لێی ئاوا نابین، سەربەرزی گەلمان دەوێ، بە کەمتر ڕازی نابین، لەسەر ڕێبازی مامین، خەونەکەی بەدی دێنین، ئاشتی و ماف و یەکسانی بۆ هەمووان بەدەست دێنین. Xwedê êketî hewal bidit harîkariya xelkekê biket û dost û layengerêt xwe xasatan kadir û endamêt xwe biket da pêşkeftin berev pêş ve biçit. Pêdivê yeketî guhdariya langîrê xwe biketin, bi rastî jî nîgeraniya di van yeketiya hemiya diristî werbigirtin. Bi rastî gelek nîgeranî me hene li parêzgeha Duhokê û devera Behdîna. Em hêvîdar in ji yeketiyê, bi rastî yeketiya me yeketiyeke taze ye. Em hêvîdar in tiştekî baş ji bo Behdîna jî bête kirin. Bi şêweyekî giştî rastî lê wekû devera Behdînan em wekû endam û kadirên Yekîtî Nîştimanî Kurdistan daxwaz dikin hema çi nebe hewserok baregayekê sekreteriyeta hewserokên Yekîtî li Badînan bê deynadinê yan jî baregayekê sekreteriyeta giştî ê mekteb siyasî bit yanî endamê sekreteriyatî bê deynadinê li devera Badînan. Xwedê vêtî ewlen yeketî elaqetê dixwe li gel Iraqê qewî ket. Çi ku me bivên me nevêt em Iraqî ne. Wextê em Iraqî bîn vêtî em elaqetê dixwe li gel qewî kîn û em wadî kîn û da ev şe'be jî tesîrê nebînin. Xwedê divêt destpêkê bi qenaeta min divêt êketî ez çavê xwe bide baregayê xwe û kadirê xwe paşî xelkê xwe ji cemawerê xwe jî berçav wergirt û dîfaê lê biket û harîkar bit li gel da pêşveçûnê wergirt. Xwedê êketî divêt pitir gel layanê siyasî kom bibit û pitir berjewendiya Kurdistanê da bi dest bikê şinî ya êketiyê da bit. Ev jî bo êketiyê dê başî zivritit dihatî da. Wala bi qenaeta min êketî taban wekî her car meselen helwîstekî baş hebî beramberî ev layenê siyasî wek rîniştin, danûstandin, pêxametê hindî ku xizmeta gelê Kurd dikin û taybetî jî Iraqê ev mesela Parlemanî û mesela hikûmeta Iraqê jî êketiyê û tiştekî baş kir rastî. Piştî ev destûre wextê hatî deyna dinê ser demê Berêz Mam Celal Rehmetî Lûrê dewrekî baş yê Yeketî Niştimanî Kurdistan Tûrê de hebî. Nimûne wekî Doktor Fuad û Doktor Berhem hindek xalêt baş kirin tê de heta nûke jî em îstîfade jê kî înşallah. Wekî kongre hatiye kirin ku nîvîneweyê dest pê kir û baştir ew e pitir di nav genca de bit û kar li nav genca bête kirin û li nav xelkê de bit înşallah dê karê baş ên kirin. Em xaka bimênê ême lêy awa nabîn Serberzî gelman dewê be kemtir razî nabîn Leser rêbazî mamîn xewnekey bedî dênîn Aştî û maf û yeksanî bo hemwan bedest dênîn.